فخلف من بعدهم خلف أضاعوا الصلاة واتبعوا الشهوات فسوف يلقون غيا. أضاعوا الصلاة yanî limêja xwe ihmal kirin û dereng hiştin. واتبعوا الشهوات dane dûv şehweta xwe, dane dûv hewesa nefsa xwe فسوف يلقون غيا. Xey newalek cehenemê de ye, edaba ehlê cehenemê tê de diherike Xwedê Teala me jê bistrêne, Xwedê Teala me dûrî xe. Em ji vê ayetê em fêm dikin ihmala limêjê dibe sebeba înhîrafa însan. Îmam Ibn Kesîr dibêje, وإذا أضاعوها فهم لما سواها من الواجبات أضيع. Ê ku limêja xwe ihmal bike wê ba wacibatê dî bêhtir ihmal ke. Çima dibêje te? Dibê لأنها عماد الدين وقوامه وخير أعمال العباد. Dibê ji ber ku limêj stûna dîn e û bi limêjê dîn dirabe û emelê herî bi xêr însan dike limêj e. Û Pêxember aleyh selat selam dibêje, والصلاة نور, limêj ronahî ye. Wextê ew ronahî bi însan re bê li serê bimeşê ji riya xwe dernakeve. Lê însan ku limêja xwe ihmal kir û ew ronahî jê hate standin wê ji rê derkeve wê helak bê. Lê Xwedê Teala Xwedakî Tewwab e, hij tewbedar e dike û deriyê tewbê her tim vekiriye. Piştî vê ayetê dibêje, إلا من تاب وآمن وعمل صالحا فأولئك يدخلون الجنة ولا يظلمون شيئا. Dibe illa însanê ku tewbe kir, îman anî û emelê salih kir, ew kes wê derbasî cenetê bin, nayêne zilmandin, ji cehenemê dûr dikevin. Heke tu limêja xwe ihmal dikê, raba deriyê tewbê vekiriye, ihmal neke. Berî hemû tiştî limêj.